Ji bernameya Serhedê silav û rêz temaşevanên hêja. Ez hêvî dikim hûn hemû baş û bi silamet bin. Em vê hefteyê li bajarê Wanê, li navçeya Payîzavayê, li gundê Erêniyê ne. Kerem bikin em bi hev re bikevin gundê Erêniyê. Silav, çawa yî? Lix ji te razî ser çavan bên ser seran. Hûn ku dikin hûn jî baş in? Em jî baş in, em spasiya te dikin. Navê te bi xêr? Navê min Sîsê. Ser çavan hevala Sîsê em hatime qesta te kir, em dixwazin hinekî tu behsa xwe û jiyana xwe bikî, tu kengî were li gundî, tu bi çi ve mijûl dibî, tu çi kar û bara dikî li vê derê? Wala ve 20 sala, 21 sala ez hatime. Ez jî ma kavayê bazine terşine mal xwe me ez jî bazı xwe dan dikin, em jî peynê xwe bihayê ra dikin, bazê xwe a dikin bêne zozanan peynê xwe tînin şiyê xwe çê dikin, ava li ku xwe kelînin şeveqan êvan dane ser germ dikin. Em sas kabayê şeveqê dikin sihayê. Eyn sa peynê me çê dibid em tavê li ku xwe ra dikin peynê xwe çê dikin, kabayê xwe dikin çine bîra xwe. Ev ê berî 20 sala tu ji ku derê hatî? Ez nav Xelîlan hatim, min şû Alankî ye. Piştî ku tu hatiye vi gundê, jiyana vi gundê çawa ji te re hat? Ecêbe gundê malbata te xweş bû an ev der e? Wala me hat jî xweş in. Belê, hat jî bo me eynî ne. Tu niha ava lorkê çê dikî, me got biçekê bo me behsa ava lorkê jî bike. Lorik kêr çi tên, hûn çawa çê dikin? Lorka min peynê min yê şeveqê min da çêk ye, kerk ye, ava lorka xwe hazir ke, darbeyê xwe danana ser soba xwe û ava lorka danan diye ser kelînim û ez ê sa 20 hebedî parzinim heta şeveqê. Her roj ava lorka te berê dikevît ku tu bi kelînî an tu kom dikî? Bad kevitin heta çend edî êdî du rojan sê rojan paşa dame ser. Te kuçik jî çênekiriye te ji xwe re sobe danaye. Eyê wela kuçikê min ez nêşîm kuçikan. Tansiyon he ew he nêşîm dûy dime ser guhê xwe. Mane ne dû ye ne toz e. Eyê wela dû çi ne toz çi ne ma îs van salan gelek xweş e. Gelek zemana xweş hatiye. Av mal da ye her tişt e mal da makîne hene hemû tişt heye ma eyn şeşa şehran derbas. Berê çawa bû? Berê bi çawa zehmetî hebû, kuçî bûn, tayûn bûn, her rojekî ne yekî me tayûn tilkê me nan pat, yanî gelek zehmet bû. Belê ne her hefteyekî carekî du hefteyan paşê nanê jî dipêjin. Înşallah hemû tişt jî we qolayî çî dibite. Heftî carekê hûn çawa wî nanê diparêzin, çawa xirab nabe? Em dikine buzdolavan da radikin heta bo mesela lazim tê hesa dipêjin ev e. E belê. Tu kî bi hev re dijî? Wala min ez tenê me. Belê. Ez min her di kiçikê dixwe. Yê dî maltiyanê te, malxezûrana te filan mêvan vêrê ne an gund in an çûn e? Li Wanê ne. Hemû şehran in. Ewliye nîn in. Ema cam misafirlik têne liye. Wedî nayê. Hemû ji vê derê ji vê derê belav bûne çûne. Belê hemû jî li vê ye belav bûne çûne. Niha ser gund e, ser malê tu rûniştî. Belê me ez mame liye. Kes liye nîn e. Me ez malxwê xwe ne piçikê dixwe. Hê şirîkê te ne yan şirîkê te nîn yê dê? Şirîkên min in. Yê piçûk şirîkê min e, yê dê hemû cid dane re bene. Ew mastê tu digirî, penîrê tu digirî, tiştê ku ji gund tu çê dikî tu ji wan re jî dişînî? Belê Allah ez hemiyan re dişînim. Hem yê di mal de hem yê ji derve hem xelkê re ez bo hemiyan jî şînim. Yê lazim bin, yê di ew bin dixwazin em wan bi rê dikin. Belê. Ew jî têne harî te? Xwedê nayên. Yanî rastî xwe ji nayên êdî. Em hez nakin ew jî nayên. Demê paletiyê filan. Na xwedê kurî çinin qey nayên. Da xasiya min nexweş e neşê dibêtin. Êdî jî kiçikan şûkê ne. Erê belê. Ê baş em te gele negirin dawiyê de çi gotinê te hene? Wala canê te sa ser çavê min bêt. Hemî jî piskêsiya me temam in. Haydi çawa me çinû ne. Ê baş em jî spasiya te dikin em nasîna te keyxweş bûn. Qewet be ji te re. Ser sêyê min bên. Gelek spas dikim bo hevê jî. Spas xweş her hebî. Merhaba, tu çawa yî? Ela başim çawa çawa ser çawan hatine ez. Ser û çav neyêşin, gelek sax bî, reşa te çawa derbas dibe? Baş e. Navê te bi xêr? Ogün. Ser çavan hevalê Ogün me qesta te û gundê te kiriye. Hinekî ji me re behsa jiyana xwe bike, behsa gund bike, gund gundekî çawa ye, rojê te çawa derbas dibin, tu xwe bi çi ve mijûl dikî? Şikê baş derbas bidin. A mîna pazi ve mîna giyadûnê ve mîna mîna zivistanê mîna pazi ve. Tu giyayî dirûy? Laha na dirû. Lasa radikî? Na ez çend sê pazi. Serê pazê tu çi dikî? Serê pazê em pazê diyên tê ez em gotîne mal. Pînî bû. Ji bilî serê pazgirtinê tu bi çi dî ve mijûlî dibî? Mesela tu tirpanê dikêşî, tu lasa radikî, tu pazê xweyî dikî. Em bixdine lawazan. Tu çiye ber lawazan? A. Tu bo çi naçiye ber pazê gir? Ber pazê gir a neşî. Ji ber çi? Boş e pa neşî. Ha boş e tu neşê pê pastî. A. Be pazê gir kî lê dinêre? Kî bere xwe dide tê? Şivan be. Şivan. Şivan ji gund in e an ji cihek dî hatine? Gund in e. Nas in. Kerê pazê vi gundi çend e? Çend pazê vi gundi heye birawê? Walaha birawê sê bir in. Sê bir in. A. Her birek çend li be? Xwedê a nizanim. We ne boş e hindik a nizanim wala. Dê ji me re stranekê bibêjî? Erê bêjim. Nav deştê da ha deştê da xas kirinê Nav hatinê de doşê de xas kirin Nav hatinê buharê zê xatarê Nav hatinê te waranê wezanê Ev kê nîşa te daye? Ha? Em mektebê huê bû. Mektebê? Mektebê kê nîşa te da havalê te an êkî dî? Hoca nîşa min da. A. Ma xocê te ve mamostê te ve kurdî strana dibêjin? A. Kurdî daxivin? A kurdî daxivin. Me bi tiştekî ho qet çi ciha min halê nebûbû. Wallah. Em bim tişt havalê xwe elimî. O gün tu dibêjî mamosteyî ez elimandime. A. Tu dixwazî di wahê de tiştekê bêjî? Na nabêjim. Na. Ê tamam em ê xatira xwe ji te bixwazin. Xatirê hewa ser çawa. Ser çav neyşin tu her hebî em spasiya te dikin. Merheba. Merheba serçavan. Ser û çav neyşin, gelek sax bî, tu çawa yî, tu baş î? Spasiya te dikem Xwedê ji te razî bit. Tu çawa yî selamet î? Gelek sax bê ez jî ya baş im. Ez tu hinekê zor û zehmet bi cih bûm bilê em bi cih bûn. Me dest pê kir. Şikir elhemdulillah. Rast e. Ala rast. Em hez dikin hinekî ewlikî te nas bikin. Navê te bi xêr? Navê min Hesen ez xelkê Îraniyê me. Ser çavan hevalê Hesen me qesta te kiriye hinekî ji me re qala jiyana xwe bike. Tu kengî were li vi gundî? Tu rojê xwe çawa derbas dikî? Çi ve mijûl dibî? Debara xwe bi çi dikî? Ez serê hemî de spasiya te dikim hûn hane liye. Wellahî jiyana me 50 sal e li bêrî jiyanê dikem. Em jiyana xwe bi pazı derbas dikin. Û îşê me paz xwe kirine û em giyan dirûn hema sal heta salê jiyana me ho derbas dide. Hûn gayê bi çi dirûn bîçer filan dikevne zeviyê tewe an bi tirpanê ye hêj? Dirûngeha min bi xwe bîçer neketiye hêj. Ez bi tirpanê dirûnê dikem. Ew jî sala kêmasiyekî min çêbûye, min nekariye ez bîçerê jî bavê min, min nekariye ez tirpanê jî bikem. Hêj gawê mayê lêrê. Bedê çi lêkî? Wellahî vê gavê hêj wê sekinî ye, min nizanim vê gavê. Ma dema wê wê lê têt hûn naçin pala nagirin? Berê pala digirtin êdî zemanê pala nîne, zemanê bîçeran e, artix bîçeran her kes ê dete xebatê ji ber wê de êdî ti pala gerek nakin. Ê tu dibêjî eraziyên, tu dibêjî zeviyên min bîçer jî nakevtê. Zeviya min ne gelek e yanî ne li ser wê em jî xeber den ama yanî te got meyna ziman. Herê û herê. Hindik e. Herê û herê. Be ev gundê Êrêniyê kengî were ava ye, çend mal tê de ne, çend malbatên cuda an jî bêjim eşîrên cuda tê de hene? Em du eşîrê cuda tê de ne. Ev e nêzîkê 60-70 salan e yanî ho mezin rûniştî. Berê sê mal tê de bûne. Vê gavê jiyanê 40 mal tê de dewam dikin. Hema hema jiyana wan jî li ser heywanî ye. Başqa tiştek nîne li vê memleket. Herê û herê. Be ev 40 male ji wa sê mala zêde bûne an ji cihên cuda cuda hatine li vê derê bi cih bûne? Ê du du mal ayrî hatine zêde bûne û ew mal jî tabî zêde bûne ji her sê malan. Ew her sê mal eşîra wan giraviyan bûne, ev ê dîtir jî alan bûne hane. Du eşîr di vê rê de jiyanê dikin. Ji bilî hewe her du eşîran kesên xerîb yê ji derve hatê tê de bi cih bûyî nînin? Nexê. Nala nînin. Dan û standinê tewe, têkiliyê tewe bi hevdu re çawa ne li gund de? Baş e. Gelek baş e. Kêmasî tê de nînin. Xwedî. Be te gotiye ev 60 sal e gund ava ye. Gund hewa ava kir yan berê berê hewa ava bû? Yanî di berê de jî gund bûye ema yanî sê çar malan dewam kiriye paşê ho zêde bûye bûye 40 mal. Ê baş e. Em ê pirsên xwe yê dî jî hinekê jî ji miletê dî bikin. Dawiyê de gotinê te hebin em ê bigirin, nebin em ê xatira xwe bixwazin. Ez dikim. Hûn gelek xêr hane ser çavê min, ser serê min. Em jî spasiya te dikin. Nasîna te keyfxweş bûn. Xatirê te. Ser çavê min. Xêrê Xwedê bên ser çavan. Ser û çav neyîş. Dayikê çawa yî? Baş e Xwedê ji te razî be. Gelek spas dikim ji xêr hatine ser şevanan ne. Gelek sax be em jî spasiya te dikin. Ser û çavê te her hebin, ser gula bin, ser sosina bin. Navê te bi xêr? Ezîma. Ser çavan dayika Ezîma. Em dixwazin hinekî tu jî behsa xwe ji me re bikî. Tu rojê xwe çawa derbas dikî? Jiyaneke te ya çawa heye li vi gundî? Tu kengî were li vi gundî? Ev sih sal heye ez heme gund. Ez ji gundê hatime vi gund. Kî ji gund e? Arazê. Nê wina wina Arazê. Gundê mala avê min e. Xwedê me wan heta ne em çine bêrî em çine îşmîşê we dikin taze doşin peynî çêdikin lokê çêdikin. Hema nan dipêjin nanê şivana dadigin. Jiyana gund dil te çawa tê? Wela zozan jiyana gund xweş e. Zozan xweş in, gundê me xweş e. Beyê xweş ne hûn her xweş çêkine. Rêyên me xweş çêkine, av bo me çêkin, çop pînandin. Çi sixint keve çûne. Bê Zozanê te wekî ji ke? Zozanê me yê di milê Dijoyê ne. Navê we çi ye? Xwedê navê zozanên me bijîn Elkule ye, wa bilind ye. Em ê gêt hene. Em nav walan hat di mane lê ye. Yê di mal xezgana me. Hûn mamxurî ne? Got du eşîrên cuda hene. Em alan in. Ha ala bibore min xelet got. Ne ne em alan in. Alan tişte raz em alan. Eşî alan. Te behsa zozana kir nihe çi yê zozana çi te xweşiya te dema ku. Her tişte ji te xweşiya min pincarê wê giyayê wê çeyê wê xweş e. Bêhna molê tê te biçine bêrê gelek xweş e. Çend cureyê di pincara zozanê te we çêdibin? Gelek çêdibin. Sî çêdibin, mendê çêdibit, kivayî çêdibin, rêbaz çêdibit, kengê çêdibit. Tu çi giyayê hez ke çêdibitin. Tu çi hemiya kom dikî? Ê Xuda ez hemiya ji kom dikim. Ez gelek xwe zozana digerim. Ê kindî min nagerin. Tu baş dikî. Ez çime zozanê mala avê xwe tê me yê dime. Hevde hem zozanê mala avê min e. Ez bêm bihara tu çi zozana nage hêlî tu hemiya digerî. Ê Xuda ez hemiya digerim. Gelo zivistanê gelo pincar girtiye? Erê wala min girtiye. Te çû çi girtiye? Xwedê min mendê girtiye sîke û catre û pûnge û a Xwedê me me îsal kivayî neynandin. Bo çi? Xwedê kivayî çi nebû em wek kiva neçûne kivak. Kêm bûn. Erê Xwedê kêm bûn. Kivayî çi nebû. Te çend biçûk hene? Xwedê biçûk min pênc kiçî hene du kurî. Hemî ji emir dirêj bin. Te zewicandine yan cem te ne? Wala min hemî jê da min û kiçikayê da mêr. Du zarokê de henim da Entabê. Yek dî jî hemil gel te ne? Ey la hem jî gel min in. Hûn havîn û zivistana li gund mînin an hûn diçin? Zivistana me li gund in e. Malê me Wanê ne em gund in e. Malê te wê yê dikê li Wanê ne? Mal xezûn em hemê li Wanê ye, mala vê me li Wanê ye. Em Şebaniyê mînin. Nihe malbata hewe da tu tinê li ser gund dimayî? Ey wela ez tinê mame. Li gor çi mesele kesekê dibijêrin ku li gund dibimînîtin an te bi xwe xwest dibimînî? Em xwe hez kim. Qet em hate lê em xwe hez kim me li gund. Me ji garan zêde ma me li. Hinga te ne lê. Bi vê gavê jî ew ên bajêr dijîn hemû şirîkê te ne tu ji wan re jî tişt dişînî? Ey wala ez şîrikê min in. Xwedê ez ji ew hemê pincar bit, penîr bit, lorî bit, mast bit ez bo hemiyan bi rê dikim. Baş e keda te sax be. Dawiyê de çi gotinê te, tiştekî ku tu dixwazî bînîye ziman? Gelek ji te min e te ser sêm bê ser çavê min. Hema çi bêjin ewa hebit. Em spasiya te dikim, nasîna te keyfxweş bû, niha bi xatirê te. Ser çavê min, ser serê min, xêrê Xwedê. Silav. Silav. Min got silav. Silav. Tamam. Min gote te jî silav. Silav. Ji te ra jî silav. Silav. Hûn çan in, hûn ê ve biçin? Em, em Îstanbul. Ha. He. Ê ji xwe ma tu ne nêzîkî malê. Mala min ji wê he. Tu dê kî ve biçî? Tu dê kî ve biçî? Çima mal. Ev e hûn ku da ku hûn biçine mal hûn piskilêta sar bûne. Em xizlî çi firê dadiget? Çend xizlî çî? Ez çi zan. Nihe kîj kîj hewe gelek zîrek e? Ha. Ji ber çi? Orhan ez zan. Navê te çi ye? Eymen. Navê te? Umut. Navê te? Ömer. Yê te? Akif. Wî ez pir keyfxweş bûm bi nasîna we, bi dîtina we jî. Keş ew strana dizane? Ê kişe jî nizane? Ê kişe strana nizane? Ez zanim me şem bikim. Ê ki hûrik bêje. Biçûk. Pir kêm. Tu dizanî? Dê hûn dizanin ji min re nabêjin. Ha? Ka hevalê te dibêjin bila bêj. Na na nereve. Were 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 nereve. Were. Ji xwe tu hêdî çî? Kerê te yê boz kîşke. Tamam ez hewe nagirim ez ê xatira xwe ji hewe bixwazim. Tamam. Ey tamam. Tiştekî gotineke hewe nebe, daxwazeke hewe nebe ez ê biçim. Tamam. Tamam. Dê bi xatir. Çay Iraqê. Yê ve yê me. Çay Iraqê çi? Çay nobetê. Ha. Ha. Herê û herê. Ê baş e gotinek ne hewe nebît, bi xatirê hewe niha. Xatirê te. Tu jî bêje. Xatirê te. Dê hadî hûn bi xêr biçin ser çavan. Görüşürüz. Ser çavan. Silav bît, bereket bît. Bên rehmetullah babî te ser serîn bên. Hîn ji çawan hîn baş in. Baş in, em spasiya te dikin. Ka tu çawan î, tu baş î? Baş in, Xwedê ji her razî û rehmetullah babî te we. Gera bi xêr hatine gundê me jî. Gelek sax be em spasiya te dikin. Navê te bi xêr? Navê min Zehra. Ser çavan xwîşka Zehra, dayika Zehra, me ji dûr ve tanûra te dît. Me dît te ya dadayê me got em çin serekê lê bidin bila hindekê ji me re behsa xwe bike, behsa jiyana xwe, behsa nanpatina xwe. Em ê nan dipêjin. Îro hem çoyê bêriyê hem jî tu nan dipêjî. Palên me hene. Îşê me heye. Hema gund xweş in. Ey Xwedê. Tu rojê xwe çawa derbas dikî? Tu tenê hemû kar û bara dikî yan ê alîkariya te dike tu şolê malê, bêr, nan, pale hemiyê te ne? Erê Xwedê hemiyên ez im kiçika min jî 10-12 sal ye. Gecayeke îşekê bo min ketin. Ma ewa. Em çine bêyî. Palê te kengî ne? Palê min ji Xwedê re kurtkên min çine Palatiya xwe tê nema. Tê baş e. Bi cure nani hûn çi dibêjinê ji ber ku tiyên stûr jî dibêjî tiyê tanik jî dibêjî her herêmekê navekî cuda dibêjinê. Em dibêjine van xirtik ew ê te jî loş. Hûn loşa û xirtika tinê dibêjin an jî ser sêlê filan jî hûn nani çê dikin? Xwedê em çê nakin bi gundê kes çê naket. Em neşîn. Ev çend sal e tu li bi gundî? Ev e 22 sal e li bi gund e. Ê we bî tu bûka gundî? Ez bûka gund im e. Kî ji ku derê hatiye vê derê tu bûye bûka gund e? Ez ji Wanê hatime liya. Ev e 22 sal e jî ez liya. Tu bajarî bûy? Gundî? Na na tu bajarî bûy tu hatiye gund e. Ez ser. Ez li Wanê bûm, ez gund axî mal baba min gund bû. Hema em li Wanê mezin bûne. Ha ne gund. Ha car dim şûkî kî gund. Jiyana gund jiyaneke çawa ye? Çi xweşiyê wê hene an jî çi zor û zehmetiyê wê hene? Dehnî dibêje zor û zehmetiyê dê hene ama xweşiya wê jî heye. Hinekê behsa xweşiyê wê jî bike. Xweşiyê dê ku ye ma? Çiya wê pas çi dibê ya çi Bo te bêjim nan pat çitin. Mesela şiba Wanê nîne, şehra nîne. Ew e. Hemû tişt ji destê te derê dikevî. Te dibîn be hindê ji hinekî rehetî heye. Tiştê mirov dixwe, dive, dixwe, dide. Ha pêndiyê û heye, mastê mirov ya, rûnê mirov ya bo te bêjim. Mesela gava tişta bo te lazim tê bixwe çar pirtê pênîr vede, tejlê zebzeyî neyê. Hûn penîrê xwe difiroşin an tu bo malê tinê digirî? Em bo malê jî digirin, bo xwe difiroşin jî. Can dene miletan jî. Bo te bêjim. Tişta ew me lazim bi lê em bi xwe lê dikirin, em bi rê nakene wanê. Ê baş e siheta te xweş, em te gele negirin bila tanûra te jî sax nebîtin, dawiyê de gotinê te hebin em bigirin. Çay vexwe bila kiçî wihê bîntin paşê herin. Em spasiya te dikin, me nû çav vexwar. Dema ku karê me xilas em ê nanê te jî bixwin. Dê bila ser çavên bên ser serên bên. Em gele memnûn bûne hîn hatine gundê me. Em spasiya te dikin, em ji gelek keyfxweş bûn bi dîtina we, bi nasîna we. Li hev xatirê te, Xwedê qeweta te bide. Çavên rehmet lay bavê te hewayên ser serên bî. Dayê tu çawa yî? Xwedê ji te razî û ser çavan bî, ser seran bî. Xwedê ji te razî bî, Xwedê îmanê dede te. Hûn ku dikin silamet in, baş in. Gelek sax bî, em spasiya te dikin, em ê baş. Zozan in, zozan e xweş in, hewa tê, hewayê xweş e. Me Me. Ev dere zozan e. E zozan e. Nê te hewayê wê nabînî çi xweş e. Erê wala hewayê gelek xweş e bilê ez dizanim gund e ne zozan e. Nê zozan wê li milê jorî ye. Navê zozanê te we çi ye? Wala zozanê me war bilind in, şkêrin, bo te bêjim, ber reş in. Em wan zozanan digerin ha hala digoyî. Tu baş dikî seheta te xweş navê te bi xêr. Navê min Gulîzar. Serçavan dayika Gulîzar tu çiye zozana yan ne? Serçavan bên ser seran bên ne wala hema ez jî hema ho ew in bo zozanan. Dema nava gundî? Belê. Tu rojê xwe çawa derbas dikî? Wala Xwedê derbas dike te, Xwedê diqetînî te. Tu bi çi ve mijûl dibî? Wala hema betal im, ho têm ho çim, ho têm ho çim, ez çi şolin nakim. Te xwe şem min tişti xilas kiriye. A ne bêrê ne çi te piçûkê xwe Xwedan dike, em nebîkê xwe. Tu neviya Xuda nidikî. A neviya. Te xwe şem min tişti xilas kiriye. A hemû tiştim xwe xilas kiriye, ez jê xilas bûme êdî têze goyî. Ê te xwe zû teqawît kiriye, tu hê ji ser xwe yî, tu şê bêrîvanê jê bikî. Serê min birîndar e, serê min têşî. Xwedê silametiya te bide. Razî bî, tu Xwedê îmanê dede te hûn ser çavê min bî. Ser Sene deqekê tu zû xatira xwe dixwazî, hindekê bo me behsa cerabeyê xwe bike, jiyana gund bike. Jintiya min, jintiya min behsê berê dike. Ka jintiya te? Wê li wê malê wê li mala lê ye. Jintiya te ya biçûk e an ya mezin e? Ya ez ya mezin im. Ew ya biçûk e. Ehr ya biçûk e ew qesan bine cih xeber de. Qey aqlê min çinî ne. Estağfurullah. Estağfurullah ne Xwedê ji te razî be ez goyî te bim. Ser çavê min bî, ser serê min bî. Ser û çavê te ser gula bin. Tu li xwe li baş binêre, emanetê te tu. Xwedê ji te razî bî te. Ji xwe re bigere. Mel dayî bavê te Xwedê îmanê de. Ka tu ji dû min nave bî. He ku tu hez key baxive. Ê bo tu ê were ka were were. Were. Ev çime kîrê tu dû min tê. Navê xwe bêje ji min re were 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 were. Kî? Ev hevalê te ye? Ev te? Were cem were. Were şerm neke. Ez tu tinê ne were. Tu dê navê xwe bêjî? Ha? Ez hatim. Tamam. Dest xwe pejîne. Dest xwe pejîne. Xatira xwe bixwaze. Tamam hûn hemû werin bila fotoğrafê hev bikêşin. Hûn hemû werin. Hûn hemû werin. Werin bila fotoğrafê hev bikêşin. Werin werin werin. Hûn hemû werin. Ê tamam min ê hûn ji dû min nave bin. Werin bila fotoğrafê hev bikêşîtin. Dê werin. Tu jî were. Tu jî piskilêta xwe ve were. Tamam. Tu jî were. Tu jî were. Were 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 were. Tamam hûn jî werin. A hindek man nehatin. Tamam. Hûn dê bine yek rêz. Tamam. Hûn dixwazin tiştekê bibêjin? Hema hûn dixwazin tinê qemere hewe bibînît? Ê tamam wê çaxê destê xwe bihejînin. Destê xwe bihejînin. Tamam. Çêbû? Hûn dê ji dû min vebin yê dî? Ê tamam. Dê bi xatirê hewe. Hadi. Tu kengî hatî? Ez şevê dî hatime. Ser çavan hatî. Em jî dîtina te keyfxweş bûn ka tu çawa neytiya başî? Diş her razî bin, diş her minete, hûn jî baş bin, silamet bin. Em di baş in, em ew her dibînin, em baştirê dibin, xêrimdar bî, her hevî navê te bi xêr. Navê min Xemê ye. Ser çavan hevala Xemê hinekî behsa gund bike, tu ji vi gundî ço ye ez bawerim nihe tu bi mêvanî tê. Ez mêvanî têm. Gundê me gele xweş e, miletê me gele baş e, em gele gundê xwe memnûn in. Heyata gundê me çaş bîra me naçit. Em vi gundê mezin bûne, em vi gundê Xwedê dane. Vê gavê em kene şehran de em sixintiya gundê xwe dikin. Em xeybiya miletê xwe dikin, em xeybiya dayê bavê xwe dikin. Heyatan ji bîra me naçit. Ê vê gavê kes nema di gundê de mesela ku hema em diqede em ez ku bêjim êdî. Dayê bavê te li vê derê ne? Dayê bavê min sax in, dayê bavê bavê min sax e çoyî wanê di emelat bide ez hema de birayê xwe û xwişka xwe. Xwedê silametiya we bide. Tu salê çend car tê? Ez salê şeş heft car tê me lêre. Ê wela tu xweş tê. Ez xweş tê. Ev biçikê vê gundê dû min nakevin, dû min navebin tu nizanî bo çi? Bo çi keyfan tê tê bes çi qemecî nate vê gundê. Temam ez hema mîne şoq bê tê mesela me heyata xwe hû nebe ne taze vê dûmayê heyatan hû derbas bit. Ev heyat bîn keyfan tê. Wala keyfa me jî gelek pat tê. Tabii ev pê keyfa xwe gel hat gerin. Tu her hevî dawiyê de çi gotinê te hene? Ser serê min ser çavê min hûn xêrê Xwedê bin ser serê min bin ser çavê min. Hûn Xêrimdar bin. misafirin. Gelek xêr. Gelek sax bi ser û çavê te her hebin ser gula bin bi xatirê te. Ser serê min ser çavê min xêr û selamet. Ser çavan. Diaxivî dora te gelek sax bî. Hema ez ê ho dor dor çim. Belê. Hûn dayik hûn jin hem dora hevdu kom dibin. Ez arim piçekî bi nav Te nan patiye. pa. Belê. Bes çawa te nehesiya min. Ser çavê min hatê. Ala taze bernane rabû. Te xilas kir? Belê min xilas kir. Tişte rast. Me negihişt me te. Te ser çavê min bê ser serê min ka hûn çene durma we kêf hal. Wala em baş in, em spasiya te dikin. Hûn çan in, hûn baş in? Em baş in, Xwedê ji te razî be. Ez gorî xwişka xwe me, em gelek ji te. Estexfirullah, gelek sax bî. Navê te bi xêr? Navê min Pîroz e. Pîroz. Pîroz e. Ha Pîroz e. Belê. Çi navekî xweş. Belê. Erê wala navê min Pîroz e. Ser çavan keyfxweş bûm. Hinekî behsa xwe ji me re bike. Tu demê xwe çawa derbas dikî? Jiyana gund jiyanek çawa ye? Wala jiyana gunda Zor e, zehmet e, gele zehmetiya wê heye. Em diçine bêrê, bêrê tên. Şîrê xwe radikin, şolê xwe dikin. Ho heta êvarê axirkî pê ve mijûl in. Betalî çûne gunda. Êje dê kanê nesîb Xuda ku hez kiriye. Bêrî jî tî, nanpêj jî tî. Bêrî jî ez im, nanpêj jî ez im. Ê ka yê hema yê nanit pêjin hemû bêrî ne bevên mîne nava gund çi şol dikin. Nê ya min kes çûne hema sê kiçikê min tenê hene. Mal de kesekî min çûne, keçikê min jî öğrencî ne, nano wan nizanin. Ez wê de mecbûr im him pêjim him heke. Edim tu dil nadey pê bide kirin. Erê walahe dil Te hîn nekirine. Ne Xwedê. Mane. A ya min a mezin ev e min de, şûyê din jî ez dil nadim. Mane. Erê walahe. Min şol hêla ser milêt xwe û Erê walahe. tu nihe dil nadî wa têk bidî. Ne Xwedê ez dil nadim. Ez dibêjim keçik in ew ê sibê çine malê yabançiya xelqê me eziyet dîtiye bira ew nebîne. Em çirmîş bûn bira ew çirmîş nebe. Erê înşallah bila jiyana hewe jî ya xweş e, gundê hewe jî xweş e, hûn jî keyfxweş in. Mirovê me ji xwe ne li xwe me yanî baş in, keyfxweş in. Axirkî miletê me gelek yanî bo hev ew e. Mirovînin ew ê êkin. Lê hema gunda eziyet zêde ye. Mesela ew eziyeta tu jê dibêjî eziyetiya çi ye ya we şol û barê? Ya şol ye ya bêrê ye ya nan ye ya baneh ye axirkî zor e. Heta em xilas dikin heta wê dikin. Bihara me heta derbas e biharê eziyet e. Zivistanê xweş e. Zivistan eziyet ya zelama ya jinka çîn e. Hûn zivistanê jin çi dikin? Em jinik mal dane em çi şolî jî nakin xwedê hema em nanê xwe çêdikin ça xwe çêdikin vedixwe rûndinê. Hûn çend meha wisa dirûnin? Wala em şeş meha we rûndinê. Hûn salê nîvî nîvî şol dikin? Erê wala em şeş meha şol dikin şeş meha şol nakin. Be mêr? Mêr şeş mehê zivistanê jî biharê ji xwedê şol dikin. 12 meha şol dikin. Belê. Paletiyê dikin, giyayî dikin. Aha eziyeta wan zêde ye. Pez e, dewar e, xwedan dike ya me ne. Ya me hema ew em didoşin tînin dikine penêr dixwin rûndinê. Erê wala. Hema dû me baştir e. Erê wala wes ji xwe saxlemtir e çêtir. Saxa biçe bê daha baş e. Erê wala. Ê baş e ji te têr nabim belê dawiyê de gotinê te hebin ez hildim. Geleş te minet e. Hûn lêrê heta liye ser çavê min hatine ser serê min geleş we minet e. Geleş TRT we minet e. Ser çavê xwişka xwe bên ser serê min. Ser û çav neyşin, ser û çavê te ser gula û ser sosina bin ez spasiya te dikim. Kerem jor şişe çayê pariya nane bixwim paşê her. Ez mal mal digerim ker di nane bibînim ez dixwim. Ker di çayê bibînim ev ez dixwim. Yê dihî min xwariye û vexwariye cih nemaye. Aw min re benê nanê germ heye we xwe. Gelek saf min nanê germ jî xwar. Ew ser çavê min bên ser serê min gele ji min te hûn lêrê heta liye ser çavê xwişka xwe hatine ser serê min hatine. Em spasiya te dikin mala te ava tu her hebî bi xatirê te. Hûn ser çavê min bên ser serê min. Kîşke. Kîş hewe. Daxwaziya kîşke ye. Dê were. Were were were. Kiça te ye. Ha merhaba. Merhaba. Çanî. Başım çanî. Em jî baş in. Spasiya te dikin. Navê te çi ye? Meryem. Ê Meryemê dibom behsa çi bikî? Tu li vêrê dijiyan? Ez liyema. Liya şimişt. Tu rojê xwe çawa derbas dikî, bi çi ve mijûl dibî? Çi tişti ve bixa lêzim ama. Kî lîstika dileyîzin? Topanê dikin ama pîknîkê topanê. Bo pîknîkê çine kî derê? Çine golê. Na Vêrê gol heye? A liya hanê ye. Ya. Wala. Hûn çi bo xwe ji xwe re dibene pîknîkê? Wala em bixa nan penî diben. Hûn çend roje carekê çine pîknîkê çine geştê? Ma kengî tişt kete destê me hingav diçin. Madem hûn her rojê diçin. Ha her rojê. Havîna hewe, batlana hewe çawa derbas bît? Hûn biçûk her roj bi hevdû re çi dikin? Jiyana gundiye çawa ye bo we? Xweş têt yan ne? Gund bo min xweş nayê ez xweş gund nakim. Ya. Wala. Ji kî re hez dikî? Wanê. Ji ber çi? Wan xweş e. Liyana Çi yê we xweş e? Yani şibiliye nîne. Liya gele baz heye. Tu hez bazı nakî? Bo çi? Hema nexweş e. Qet gel da xwe çwe cihê bêrê lê dikin filan mêvan. Îsal çi neçûm ama sala dî çûm saltiya dî. Te serê pazı digirt? Em min digirt. Wala. Ê tu ji ber hindê tu zehmetiya wê dîtê ber hindê tu jê hez nakî. Ne min gele nedît ama xweş jî nakim xweş gund nakim. Ê wisa nebêje wala gundî xweş e. Gund xweş ne. Dawiyê de tu dixwazî tiştekê bêjî? Ne. Daxwazeke te heye? Ê tamam ez ê xatira xwe ji te bixwazim. Xatir te. Ser çavan xwe baş binêre. Bila. Wey Xwedê qeweta te bide. Merheba silav û rêz. Ser çavan hatin xêrê Xwedê. Gelek sax bî ez hez dikim bême gel te. Dê cihim key law? Ha jî bême vê derê nerabe. Tu çawanî? Wallah tu sax bî Xwedê ji te razî bî hema hûn sax bin hûn jî baş in. Em baş in, em spasiya te dikin. Me tu ji dûr ve dîtî, tu bi tirpanê vey mijûlî me got carê em çine cem eve çi çolê tirpanê dikit. Ya Xwedê ji te razî Wallah hemî bi tirpanê de demê giya dirûnê û bi demê îşiye û demê şoliye û û em vê îşê dikin. Mesela. Paza û dawa û ewê cadirûne û ew heme em mînek pêve. Heme mijûlahê te we. Heme mijûlahên me ne ewê Xwedê. Nê li gunda we baş e. Ey em ey wellahî gundan îşê gundan ev ye. Navê te bi xêr? Navê me Ehmed e. Ser çavan apê Ehmed hinekê ji bo me behsa tirpanê bike. Tirpanê ez dibêm hûn tinê diçên bi ser û berkin, çêkin, kiştkin, biqutin, ciwan jî diçên yan ne? Yê hostane bî mesela neşê tirpanê bikêşî, neşê çêke ev ke mesela yê hosta ew bi xwe çêdike tirpanê tirpan çêdikin yan dirûn ew derdikin paşê mirov serber diketin. Hostatiya wê zehmet e? Xwele hostatiya wê gere ne qolay ye. Belê. Evet hêviya mişarê bûy. Ê tamam em bîne bîne me mişarê te îna. Belê em Dê çilêkî? Em jî dê bêmane dar mişar kel tirpanê dan. İşê ev ye. Tu dê darê tirpanê dirêj kî yan tu dê çilê bikî? Belê em ê bêmane em ê darekê li berdan ku tirpan xwe bigirîtin. Ha ya sust e. Sust e belê. Min ji dûr ve dîtin min got belkû tê tirpanê diqutî hanî da ku xweş bikin diqutin. Min em diqutin jî tirpanê em diqutin jî ev kiyan malzemeyê jî aliyê yê qutanê. Malzemê tirpan qutanê nêzîk e gelo em wan jî bibînin? Wallah ew bake bine paletiyê. Be her kesek dikare tirpanê biqute û xweş bike. Belê yê pale her kesek jî dikutî diçêdiketin. Ve Çend roja carekê tirpan tê te qutan û tê te xweşkirin? Rojê sê car çar car bê mana diqutin. Her her dan du sê dana şeveqê diqutin, nîvro diqutin, êvar diqutin. Belku ya xweş bî. Belê te ne te qutanê cayê nabirîtin. Tu niha jî tirpanê dikêşî? Na Xwedê ez wala can ho mijûlha xwe liya dikem belê ez we dîna çime cadirûnê ez Çekê rahatsız im mîda xwe de. Ez êdî cayê neşêm dirûm. Silametî be ji te re. Ev çend sal e te xwe jê xilas kiri? Xwedê ev du du sê sê çar sal e min nedirûyî. Ve tu bi çi ve mijûlê dibî? Kurkan kurkan îna ez bo telefonê destî dikem çê dikem. Tiştên cihêl pê ve neyê neşên ez bim tînne dwe destê te. Erê Xwedê ye kurmiriya xwe nizanim çê dikem. Em bo çê dikem. Tînan bo çê dikan tam bê gay dirûn. Hûn debara xwe bi çi dikin? Xwedî debar jî gay gay ez em em dikerin em ka spiya ka nîskana ka hemî hemî zivistanê em dikerin de lê ev gundê me bi çekê bertangavî ye dûngehê me zêde çinînin. Heme kiryarî ye. Belê. Ber kiryarê ne zehmet e? Erê wellahî zehmet e. Heme tiştê kiryarî zehmet e. Herê û herê em te gele negirin tî bi şolî jî. Aha mişarê te jî hat. Ser çavan hatine û xêrê Xwedê ser çavan hatine. Ser û çav nêşin, tu her hebî, ser û çavê te ser gul û sosina bin. Xwedê ji te razî bîtin, hûn bi xêr mînin ser serê min ser çavan. Ew veda dînan dana se ne parzinî. Mero parzinî tu. Bim ecelel te kirin. Ava lorkê dane se bila te bikêşin. Bila qemerê dî bêt. Ya xeberdanê bê tavkêş. Xwe got ne me hima me jî zû zû me zû xwe sivik kir heta me xwe gihandiye gel te. Erê wela dê bila ser seran bên ser çavan îşê me. Ser çavê te neyşin ka tu çi dikî tu çawa nî. Ê hema saxbî ser serê min ser çavê min xêr û silamet hate. Tu her hevî navê te bi xêr. Navê min Gurcî. Başî. Dayika Gurcî hinekê behsa jiyana xwe ya gund bike, rojê te çawa derbas bin, tu bi çi ve mijûl dibî? Em çine bêrê tên pazı doşin av dikene peyîn, peyîn dikene avloyê, avloyê germ dike, dikene nav qomkan dadigirin, jiyana gundan ew e. Xweş e, em yê diberê ne em yan pê memnûn in. Bilê niha bênê em ne şên wê dê eman al gundan. Bilê niha em bo yanî em gele hejê tiştê hot dikin. Tu çê bêrê? Em çê bêrê jî û ew lampazê jî doçin tê em hey çûn erebê doçin hat. Nanpêj jî tî? Erê wala nanpêj jî ez. Hema kî bêrîvan be nanpêj jî ew e çima? Nanpêj jî ew e. Erê wala em pêjin jî nan be ma ku. Ma em dê Hema me behsa lorka bike hûn lorka dikene çi û çi? Lorka em dê hûn he kelînin. Em dê tûrkî ke. Em dê wê caynin dê dawelit û em dê kene taştan û çike sîke û me dê nave dan û em dê peynê xweynin xwe ken û qonkê dixweynin û bê mana hebî nê û wê dayê sanî çi bikin kene erdira bo zivistanê. Hûn lorka û penîr gelek dadigirin? Em lorka û penîr hinda avî dadigirin hinda jî dêm dadigirin. Erê wala em dêm dadigirin qeyê. Qeyê avê naxwin. Lorik xurû jî têne girtin? Hema xurû jî lorî tê girtin. Çike jan jî nava da yê berê hema bi mana pîs bûn hema xurû lorî dikine nav de. Erê wala. Be penîrê bê lorik tê te girtin yê dêm yê dêm. Yê dêm ewla tu biçike kêlê de tê te girtin. Hema yanî ku yê ku dib girin. Ca xirab nebe. Erê wala. Be lorikê di başî di xweş çê dibin çawa têne çêkirin hewceyê gele bikelen an kêm bikelen bo me wê bêje. Xilîqe tê di xweş nîne ya gele nekele şiba kivar ke ewe xweş e tam e kurbe dê dûyê te te. Na ne çilê nayê ez a elim me dûyî. Erê wala geha min. Tu gele ji dûyî aciz bes nitî te aciz nabim. Nê. Dema vimili vimili yan ji dûyî direvî. Erê wala ha îşê me ev e. Mencera te jî mencera te jî têra xwe ya mezin e lorkê te çend roja ye ava lorka te ya çend roja ye? Du roja roj kinê yekê. Tu kom dikî her dukê bi hev re. Roj kinê yekê em kom dikin îro ke ez ê meha min duhur peyn lê kirim îro ke diskî car ya îro jî peyn lê kir ke ser dana ser kiçik. Be çend mal şirîkê te lorkê te û penîrê te û şîr û mastê te ne? Heyê di kurkan xwe pênc mal in. Wê dijî kê hewce bi te em didenê yanî. Be kiçik? Kiçik jî ça ça kiçikan jî şûkir di jî mane di jî ne şûkir ne em Ew jî şirîk in înşallah. Be manî ew jî ewlad. A. Siheta te xweş. Jî ha bû herekê bû qûme peyni qûme şîr bû. Nerê Xwedê. Hekîl gel te maye tu tunê yan? Di kiçî û di kurî mane bêkarê li gel malê mal xwe mîşa ço rehma Xwedê. Xwedê rehma xwe lê bike. Xwedê ji te razî be. Hela ji te minet. Herê Ji te jî razî bî, te spasiya te dikim. Dawiya te çi gotinê te hene? Razî bim. Gela ji te minet e. Canê te sax be. Ser serê me hatin, ser çavan. Xêr û silamet. Ha îşê me, wala îşê me gundan yanî bo me xweş e. Em yê diberê ne. Gela li me xweş tê. Îcar belê yê cihilê bi zemana dibêne ne xweş e eman el gundan. Kevê te ji we vedibin dema ku we dibên. Bekujê na vebin Xwedê. Erê Xwedê jê ve. Dixwe Fatma Fatma bi çawa gê debin dûke. Sergin ji ber wê dû dikin. Ê Xwedê wala dar jî hene em dil nadin. Dane. Tu bo çi dil nadî? Manî dar jî yê disotnê ne. Ga Fatma bên bo carek dî rojek dî. Ê ma her roj tu bêjî bo rojek dî rojek dî çi ca nayne sotin. Ê Xwedê ve bo. Ê baş e dayê. Em ê xatira xwe ji te bixwazin eger ku gotinek te ya cuda nebe. Em gela ji te mineta hûn ser serê min hatin ser çavê min xêr û silame. Belê temaşevanên hêja, vê hefteyê em li bajarê Wanê li navçeya Payîzavayê li gundê Êreniyê bûn. Heta hefteyek dî, bimînin nav xêr û xweşiyê de bi xatirê we.